Weke îro beriya neh salan dewleta Tirkiyê cara yekem e êrişî Rojavayê Kurdistanê bi balafiran kir. Ew cihê ku hate bombebarankirin jî Çiyayê Qereçoxê bû cihê biryara ku derxistina çawa parastina xwe li hemberî DAIŞ'ê bikin. Dewleta Tirkiyê ew name da temaşevanê hêja ku DAIŞ'ê êdî bi bin nakeve ew ê her tim em ê li êdî pê re bin û piştgiriya wê bikin. Ji bo vê yekê temaşevanê hêja weke bîranîn û xwedîderketina li keda şehîdan êdî gelê herêmê Rojavayê Kurdistanê berê xwe didin Çiyayê Qereçoxê li wê dekê. Ji bona kê em agahiyan derbarê wê de bizanîbin çalakiyê em ê berê xwe bidin cem nûçeganê xwe Diyar Hesam li gel me hazir e. Diyar dema te xweş be. Diyar agahiyên zêdetir derbarê kesên ku berê xwe dane cihê bûyerê ji me re ragihîne peyama ku îro ro piştî neh salan derdikeve bi çi rengî ye kesên ku li wê dekê ne amade ne kerem bik. Belê a rast dembaş te ro hemû temaşvanên Ronahî Dîla. Ser Çiyayê Qereçoxê ne li herêma Koçerat. Îro salvegera nehemîn a şehîdên Komkujiya Qereçoxê ne yê ku di 25 ê meha çaran 2017 hikûmeta Tirk a dagirker bi êrîşekî hovane êrîşî Çiyayê Qereçoxê kirin. Di wê rojê de 24 endam şervan û fermandarê ragihandinê, fermandarê ku şerê DAIŞ'ê dikirin, fermandarê ku pêşengtiya şerê DAIŞ'ê kirin li ser Çiyayê Qereçoxê bî hedef hemwextî bombebarana li Şingalê wek em zanin di 2017 de 25 meha çaran de Hikûmeta Tirk a dagirker hemwextî Çiyayê Qereçoxê, Çiyayê Şingalê jî hedef girtin. Ev jî gavek bû ji bo rêgirtina li dijî tunekirina çeteyên DAIŞ'ê ku di şervanên YPG û YPJ û QSD'ê di wê demê de şerekî dijwar li hember DAIŞ'ê dida meşandin heta 2019 de li axir cihê wan li Dêra Zorê daiş têk bire. Lewra ji bo bîranîna van şehîdan, ji bo xwedîderketina li van şehîdan, ji bo şopandina xeta van şehîdan û xewn û xeyalê van şehîdan îro li ser Çiyayê Qereçoxê wekî her sal Salveger û bîranîna şehîdan tê lidarxistin, gelên bajarê Dêrikê û herêma xwe ve û seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê heta ber bi Qamişl û Hesekê îro gel berê xwe dane Çiyayê Qereçoxê niha di van kîlan de amadekariyên dawî tê kirin da ku bi fermî dest bi merasîma bîranînê bikin salvegera nehemîn a şehîdên komkujiya Qereçoxê. Niha rastî jî a rast em li ser Çiyayê Qereçoxê ne niha amadekariyên dawî ne wek ku me jî niha anî ser ziman di kêliyên pîşema de bi awayekî fermî di dest pê bike bernameya salvegera şehîdên Qereçoxê. Rastî jî dayikên şehîdan e, bavên şehîdan e, dayikên wan şehîdên ku li ser çiyayê Qereçoxê gihiştin asta şehadetê dayik û bavê wan e, xwişk û birayê wan e, gelên herêmê ne, gelên Rojavayê Kurdistanê ne îro berê xwe dane li ser çiyayê Qereçoxê da ku Di salvegera nehemîn ava şehîdan de wan şehîdan bi bîr bînin û soza xwe bi wan re nuh bikin heta avakirina sûrekî demokratî û mafê hemû gelan biparêze û tê de gelê Kurd. A rast rastî em dixwazin bi derê me çend peyama bigirin. Dayê me dewam kir yanî hikûmeta Tirk di 2017 de xwest çiyayê Qereçoxê hedef bigire di wextekî de ku van şervanan li hember DAIŞ'ê şer dikirin. Armanca hikûmeta Tirk ji vê êrişê çi bû? Armanca hikûmeta Tirk ji vê êrişê çi bû? Armanca dewleta Tirk ji vê êrîşa hemê ew dixwaze. Armanca dewleta Tirk ji vê êrîşa hene ye ku ser Qereçox ew dixwaze ku gelê Kurd bitirsîne. Ew tirsekê dixwaze bêxe dilê miletê Kurd de taybet jî bêxe dilê malbatên şehîdan de. Lê bila ew qet bizanin. Em dibêjin dewleta Tirkî û hevbendên dewleta Tirkî ku yê destekê didin dewleta Tirkî. Wê qet. Tirs û xof ji me re çênebin ji ber ku me demê me rahiştiye ber me her tişt ber çavê xwe daniye. Me gotiye yan hebûn e yan hebûn e. Em ne ji girtinê ditirsin, em ne ji kuştinê ditirsin, em ne ji talankirinê ditirsin, em ne ji wêrankirinê ditirsin. Tenê em hazir in her tiştê xwe bidin lê em nikarê îrada me ji me bistînin. Dikarê me bike di heps û zêndana de, dikarê me tune bike, dikarê malê me wêran bike û malê me wêran kirine. Dikarê her tiştî bike lê nikarê îrada vî gelê bişkîne û nikarê îrada me bişkîne. Wekû malbatên şehîda, wekû meclisê malbatên şehîda em dibêjin ew destên aşîtiyê ku Rêber Apo dirêj kirî bila destê aşîtiyê dirêj bike heta niha lingikê dewleta Tirkî çûye bila nehêle ku lingê dijî erê. Bila li ser xwe bisekine. Tenê ji bo çareseriya gelê Kurd û gerê însanetî xwest ew îhtirafê miletê Kurd nekin, em ê heta emrê me heye em ê li ser linga min em ê tekoşîn bikin û asta tekoşînê em ê hildin jor, em ê dev ji keda Rêber Apo bernadin, em dev ji keda şehîdan bernadin û em ê li pişta zarokê xwe bin. Ew zarokê ku bi neh heyva zikê xwe de himbêz kirî, em ê wa zaroka xwedî lê derkevin heta bikin hedef û armancên we, heta bikin serkeftina vî gelî, heta bihêlin ku zarokê me di gorê de rehet serê xwe danê. Herî dawî em dibêjin dewletên dagirker nabêjin dewletên aştîxwaz. Em dengê xwe dikînin we. Heger ku ew çareserîkî ji me re nabînin, çawa ev qad destkeftiyê me me bi keda zarokê xwe kirine destê xwe de, Em ê bin ser linga ser ne em ê wa destkeftiya biparêzin. Parastin wê ya vî gelî bê. Ev gel wê va destkeftiya biparêzê û zêdeyî serkeftinê jî pê ve nîne. Serkeftin ya me ye, welatê me ye û axa me ye û gelê me ye. Ew xerîb in û biyanî ne wê ji ala axa me û welatê me derkevin. Em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.